Niha yên destpêkê ez dixwazim vê bêjim, têkilên ê Amerîka û ê Tirkiye bizanin. Tirkiye endamekî NATO ye û em dizanin mesalehê ê naber Amerîka û Tirkiye de her hene û iltizamatê wan jî hember hev de hene. Lê eva ti caran ev nabe hicet, nabe sebeb ku Tirkiye bixwaze li ser cîranê xwe zilmê bike û êrîş bike. Ev ti mane nade ke ez xwezim destpêkê viya bêjim. Îro dewleta Tirk bê sebeb, bê hicet, bi hinek weke em bêjin bi hicetên ê bê bê bingeh êrîşe vê herêmê dike. Û eva jî bi xwe re li pêşê em karin bêjin yanî karîsekî însanî vedike. Xebatê ku heta niha hemû hatine kirin ê ku bo koalîsyonê hevdira kirin pişkî jî têk wê vala derdixîne. Ji bo wê ez dibêjim eva tenê sebeb e ku çiqas meslehet naber Amerîka û Tirkiyê de hebin ku Amerîka rê nede tiştekî girîngî. Na Amerîka dikane gelek tişta bike. Berî hersî Tirkiye endamekî NATO ye û mecbûr gorî qanûnê NATO hereket bike. Ti sebebê ku têne ku Tirkiye na êrîş bike vê vê herêmê nîne. Me herî xwe de dayê xuya kirine ku em amedena hemî meselan bi birî diyalogê çareser bikin em ji xwe tesîd re tansiyonê kêm bikin em jê re amade ne û wêrê de em em wêrê de ti pirsgirêk karî me de nîne ji ber wê jî ev serê xwe ew e yanî bingeheke ku ji bo pirsgirêk bê ku operasyoneke eskerî were kirin were çareserkirin. Amerîka kane nifûsê xwe bi kar bîne, kane astekî bilind li ser Tirka dext bike ji bo ku kane vê encam bigire. Em dizanin yani heta niha hewldanekî erênî rayedarên Amerîkî hene, saziyên Amerîkî bi giştî hene. Em zanin raya giştî Amerîka jî li dijî vê operasyonê ye û gorî danîstandinê me navber rayedarên Amerîkî de heta niha rewşekî ew tecawibekî baş heye û em dizanin ku Amerîkî li ser Tirkan dext dikin ji bo operasyonê kirin. Tiştê ku em dixwazin bêjin ev e Dewleta Tirk tek sebebekî xwe ye dixwaze êrîş bike ew jî ku dijmantiya Kurda ye. Adê tir jî li pêşê wan hilbijartin hene dixwazin ev ji bo meselê hilbijartin istismar bikin. Ev êrîşekî vî rengî ji bo wê em karin bênekî çavsor bûne. Yani ku karin dinîtê bikin, muhamerata bikin. Ji ber wê jî yani em tim dibêjin ki gerek dextê ê rayedarên Amerîkî, hikûmeta Amerîkî her tim ew bi dewam bike. Xurtir bê û astekî daha bilindtir kanibe textê bike. Di 2019 de biryarên ê kongres hebû ku eger Tirkiye îtîfaqa pêk neyne ku li dijî wê eqûbat hebin. Em vê barê de karin Amerîka kongres careke dî dikare vê bîna bîra Tirkan ku eger êrişekî wisa bê êrişekî wisa bike wê ji eqûbatên cezayên wê ew nemîne. Dîsa eskerê Amerîka vê derkê ser erdê ne, hebûna xwe ser erdê ne. Ev bi serê xwe sebebekî eskerî ye ku yanî nêne ku Tirk bê muwafaqa wan êrişe vê derkê bikin. Ber wê jî xwesteka me hevekî yanî ev baskê li ser Tirkan dewam bikin heta ku Tirk ji vê operasyonê dercê dikarin.